Dubare dembaş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Gelek ji me em nas dikin karê parêzeriyê ku di qonaxeke kar de avakirina yan vekirina nivîsgehek e. Lê di dema niha de guhdar û bînerên me şêweyên nû jî henin ji karê parêzeriyê ew jî avakirina kompaniyên parêzeriyê û kar di nava van kompaniyan. Îroj em ê behsa vê mijarê bikin, du parêzer ji bajarê Qamişlo peşinyara avakirina kompaniyeke ji bo xwe peşinyar kirine û erêkirin ji bo vê yekê bi dest xistine. Niha jî parêzer Xalid Omer bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş mamoste. Roj baş ji bo we û ji bo hemû guhdarvanên radyoya we. Belê gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa vê mijara yasayî bikin avakirina kompaniyên parêzeriyê. Ji xwe we peşinyara avakirina yan vekirina kompaniyeke parêzerî ji cûreya pîşeyî yan mîhenî we kiriye. Belê rast e, ji xwe doh biryar derket ji şaxê me, şaxê Qamişlo yê Yekîtiya Parêzerên Kantona Cezîrê. Daxwaznama ku me pêşkêşî wan kiribû erê bû û şert û mercên terxîsê hebûn me pêk anîn. Niha jî em wek şirketek parêzerî û xizmetên hiqûqî yekemîn car Di bajarê Qamişlo ez karim bêjim tevayî Bakur Rojhilatê Sûriyê de tê ragihandin. Ev yekaya ne tiştekî nû ye yanî çawa yanî ji berê di qanûn û rêziknamên me rê vedikin li pêşiya ku parêzer karê xwe bikin di hundirê şirketekê de yan kompaniyekê de lê yanî ev yekaya neket pratîkê de. Bi rastî ê min li cem min ev Ev armanca ez zû de ez ser fikirîm hetanî wek dibêje di dawiyê de me xist pratîkê de û niha me şirketa xwe vekir. Baş e. Niha te anî ziman ku ji zû de hûn kar dikin ji bo vekirina vê kompaniyê. Niha em nas bikin ew amadekariyên we ji kengî dest pê bûye û we çi li ser erdê kar kir ta ku hûn karibin em bêjin ruxsetê bi dest bixin û piştre jî em ji te nas bikin ew pîvanên ku gerek e hûn pêk bînin ta ku hûn karibin vê kompaniyê vekin. Berê niha yanî ewqasî şert û mercên giran tune ne ji bo vekirina kompaniyeke parêzerî û xizmetên hiqûqî. Lê tiştê ku hinekî ferq dike di vir de çi ye, cihê ku wê kar lê bibe yanî navend hinek şert û mercên wê nî taybet hene. Yanî wek ku hûn dizanin niha ofîsên parêzera ê normal yanî her kesî dîtine biçûk in. Ema ji bo şirketê gerek cihekî fireh hebe, mezin hebe. Ev yek şert û mercên sereke ye. Wekî din jî hinek xalên wek qeydkirina vê şirketê li cem ev navenda Daraxiba yanî karê diraviyê ji ber ku em wek parêzer wek şexs êdî namînin em wek şirket tên dîtin. Ev mijarên daraba wana ew jî nêzîkbûna ku yenî cuda heye. Ji xwe eqdek girêbestek şeraketê di navbera me û hevalên min ê ku bûne şirîk di vê kompaniyê de ew jî çêdibe em didin şaxê xwe. Wekî din yanî şert û mercên din tune ne. Yanî ez karim ji te re bêjim bi kurtasî bi vî rengê hane. Ha ha. Niha hinek xal te anî ziman di derbarê lojistî û cihên kar, cihên ku wê lê hûn ê vekin vê kompaniyê, her wiha jî kaxizên ku têne xwestin û hinek di warê deraiba de ji bilî vê jî mamoste em bêjin ew daxwazên girêdayî neqabî bi yan sandîkeyî bi eger em bibêjin şêweya birêvebirinê em bêjin şert û merc girêdayî bi Jimara endam yan parêzerên ku di vê kompaniyê de kar bikin, em bêtir di derbarê vê yekê ji te nas bikin. Niha wilo ti şert û mercên giran tune ne, yanî çi şirket be, çi karê wê hebe, herî kêm dibê du kes û zêdetir be. Lê wekî din yanî nayê wê manê ku tenê ana mînak mesela şirketa me em di do ne ez im û mamoste Nûşîn e hevalê min e lê ne em ê bi tena xwe em ê kar bikin yanî dema karê me bêtir bibe û çê bibe em girêbestan yanî eqdan bi parêzerên hevalên xwe re çê dikin ew li ser navê me wê kara birêve bibin û bimeşînin. Ama çawa ji te re bêjim yanî çima em ev karê han kir. Bi rastî di dinyayê hemûyî de niha wek dibêje muhamiyê ferd, tacirê ferd, muhendisê ferd ev karên wilo êdî nemane. Yanî ana di pratîkê jî de gelek parêzer hene bi hev re kar dikin lê ama çawa xwe nekirine şirket. Yanî feliyen şirket in lê wek bi rengekî rêxistinkirî xwe nekirine şirket. Ê me min xwest em vê gavê bavêjin. Yanî navê şirketê wek şexsek manewî bêtir baweriyê dide civakê, dide derdorê. Wekî din jî em dixwazin ne tenê di warê dadweriyê de yanî li pêşiya mehkema em karê xwe bikin. Me xistî serê xwe de ku em kar ji şirketan bi xwe re bikin. Yanî di pêşerojê de. Ev jî pirseke rastî ku hûn ê çi cûreyên dozeyan hûn ê bigirin dest, hûn ê karibin roniyê bavêjin li ser kesên bên dozeke wan hebe li cem we ji kîjan cûreyan şêweya enwaê deawiya ku kirin bikin. Na na yanî bi giştî çi dawe hebin wek çawa berê me tê dikar dikir wê ev vaya her bimîne. Belê. Lê li kêleka wê wê çi hebe em armancek me heye ku em bi şirketên avakirinê re şirketên ev ê mezin yê ku derbasî herêmê me bibin taybet piştî ku ev uqûbat li ser Sûrî hatin rakirin sibe şirketên ji derve wê bên derbas bibin. Taybet şirketên di warê yasayî de mamoste. Ti behsa taybet ew şirketên di warê yasayî de hiqûqî de dema ku bên kar bikin li ser erdê wê alîkarî û hevsengî ji aliyê we wan hebe ji bo ev yek jî ji wan em bêjin xalên ku we dane li ber çavên xwe di dema bê de. Yanî ev aya jî yek ji wan e. Mînak em ê bêjin meselen şirketek li derve heye yan jî parêzerin li derve hene wê dozna li vê dekê bigirin. Em em ê bibin wek ortaq yanî wek şerîkekî mehellî di navbera wan û hundir de. Xêrî wilo ev şirketên din yê ku ê ê ku karên din dikin meselen em ê bêjin ê petrolê ê ji nû ve ava kirinê ev şirketên mezin li kêleka wan yanî şêwirmendên zagonî hiqûqî lazim in. Ew ev şirketana jî normal berê xwe bidin şirketa, berê xwe nadin parêzerên ferd yanî. Lê me li ser vê esasê em dixwazin em hazir bin ji pêşeroja ku lo re. Qonaxa niha jî rola xwe dilîze ge ev ev peywîstî gerek hebe li ser erdê di warê yasayî di mamoste niha te anî ziman ku Hûn du kes in wekî em bêjin hevpar yan şureka di vê kompaniya nû ya ku navê wê jî Eşşerq e. Niha dema bê hûn ê çi pisporan bînin? Gelek cureyên pisporiyê di warê hiqûqî de heye, em bêjin îstîşaratê qanûnî heye, ev muhamiyên di gelek cureyan de heye. Hûn ê çi pisporiyan bînin di dema bê de yan jî Hûn ê peşinyara bigirin. Berê niha wek ku mişter got yanî em ê ne bi tena xwe kar bikin yanî ev şirket e yanî ew dibe ku gelek parêzerên din bi mer kar bikin di bin navê şirketê de kar bikin ema di milê pisporî de yanî em ê Wek karê normal ê parêzer ji xwe em berê tê de pispor in. Lê em bên karê şêwirmendiya ji bo şerîketa re, şirketên din re, yanî evaya hevalî me hene, em ê bi xwe li ser heta li ser perwerda wan bisekinin, eger bê xwestin kesên ku perwerdê bidin li derve bin, li hundir bin, di riya online re be, Em ê van kors û perwerdeyên taybet jî ji wan re çêkin û heta ji xwe jî re çêkin. Niha mamoste cardî jî ez ê vegerim xala şert û mercan wek pirs bala min dikişîn nayê xwestin ku kesê kar bike di van kompaniyan de endam bin di Yekîtiya Parêzerên em bêjin Herêma Cizîrê. Aniha evaya ji xwe dema ku parêzer bi 100% dibê yek ji parêzerên qeydkirî be di di li cem şaxê me yan jî li cem Yekîtiya Parêzerên Kantona Cizîrê. Lê dibe ku em pêwîstiya me bi bi karna çê bibe ne xwediyê wan kara wê wê pisporiyê ne parêzer bin. Yanî mînak meselen muhasibê qanûnî hene. Evana ne parêzer in. Baş e. Em ê wan jî tevlî xwe bikin. Em ê eqda bi wan jî re çêkin ji bo kar gava ku ev beşê han tê dibe xwestin wê hebin kesê ku vî karî bikin. Belê. Ev yek jî wê bala min bikişîn ser pirseke din. Mesela ku şêwe yan şêweya hevsengiyê di neqeba kompaniyên parêzerî û em bêjin aliyên fermî yên yasayî li herêmê, li vê dekê jî em dibêjin Yekîtiya Parêzerên Herêma Cizîrê, şêweya têkliyê û kar û hevsengiyê wê çawa be mîkanîzmeya wê mamoste? Niha di rêziknama me de meselen gotiye gava ku şirket hebe parêzer karin di hundirê şirketê de kar bikin lê şert û mercên wanî de hene. Mînak meselen ev kesên ku bûne şirîk di hundirê vê şirketê de çênabe ofîsnî wanî dervî ê şirketê hebin. Yani meselen berê erê ev yek şert û mercên sereke ye. Lê wekî din normal çi şert û mercên ku parêzer xwe pê pabend dibîne, eynî wan jî li ser şirketan dimeşin. Baş e. Ji xwe hûn ê ne tenê yanî kar ji bo kompaniyên yasayî bikin, ji bo kesên ku bên dawiyê wan hebe, dozên wan hebe, hûn ê ji hemû cureyan bigirin. Lê hûn ê çawa karibin hevsengiyê, ez ê vê pirsê jî bêjim, di neqeba em bêjin berjewendiyên wan kesan û Em bêjin el-exlaqiyat el-miheniye weke bi erebî tê gotin. Ev yek jî wê astengî tune bin. Hûn ê çawa ji bo vê yekê jî pîvanan ji destpêkê dideynin? Niha normal meselen em du parêzer sê parêzer di vir de bin em nikarin bibin wekîl ji du terefê nakok re. Belê. Te nas kir? Aha. Herê evaya ev berê heye yanî berê parêzer nikare bibe Wekîlê du terefên ku wek vê xismê hev in, dijberê hev in di dozekê de. Ev ya her wê bimîne bimeşe man. Ev bêtir karê parêzeriyê li ser baweriyê tê avakirin. Baş e. Mamoste di biryara erêkirinê û dana ruxsatê de xalek bala min kişand, yanî ji bo em bêtir ji te nas bikin, di derbarê nûnertiya hevparan eger guherîn di rêjeya wê çêbibe yan temsîla wê çêbibe divê hûn Dîsa jî aliyên berpirs yan aliyên fermî agahdar bikin. Mebestê ji vê yekê çi yî mamoste? Berê niha ne tenê dibe ku guhertin di di şerîkan de çêbibin. Yek zêde bibe, di do zêde bibin, yek têkeve şûna yekî de, yek ji derve bê. Çi guhertinên ku li ser eqda me çêbibe, Gerek em şaxê xwe, yekîtiya xwe pê agahdar bikin. Ev ya wek dibê mijarekî normal e. Yanî dibe ku sibe di pêşerojê de em mecbûr bibin navenda karê xwe biguherin. Divê em wan pê agahdar bikin. Belê. Niha navend li bajarê Qamişlo ye. Em cihê wê jî ji bo xelkê bêjin. Li ku derê mamoste? Berê niha navenda karê me li Siyahiyê li cem Hedîqa Arî ye. Belê. Di aliyê wê nî quble de ye. Baş e. Niha ev ev gavên wiha te anî ziman ku ne li ser asta bajarê Qamişlo, li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev kompaniya yekem gelo yan na? Belê ya yekem e û em ê em ê hewl bidin ku di demên bê de em karibin şaxê xwe li bajarnî de em vekin. Baş e. Niha giringiya vê vê gavê û zêdekirina van kompaniyan wê çawa baş be ji bo pêşvebirin û pêşketina em bêjin rewşa dadwerî û yasayî li herêmê bi giştî wê çawa kar bi xizmetê bike di vî xalî de di vê xalî de. Niha pêşxistina rewşa dadweriyê mijara ku şirket hebin ya tune bin Ez bawer nakim wê ewqasî bandora wê na hebe lê ji ber ku di dawiyê de biryar dema ku derdikevin ji dadgeha derdikevin ne ji parêzer yan jî şirketê parêzeriyê derdikevin lê çi li vir heye dema ku gelek parêzer bi hev re kar dikin di bin siya şirketekê de 100% wê bandorek wê na hebe di pêşxistina. Karê hiqûqî bi giştî de yanî mesela me dayî ber çavê xwe ku di pêşerojê de em dîrasetê hiqûqî çêkin. Qanûnên hebin hinek guhertin û veguhertin jê re lazim bibin. Em ê li ser bisekinin û em ê pêşniyaran jê re li derbarî wê de pêşkêşî Meclisa Zagonsaz bikin. Yanî kar nîvro jî hene di bala me de. Belê baş e. Em bêjin Girtin yan jî pêşwazîkirina kesên pispor di warê hiqûqî de û çêkirina lêkolînan û şopandina rewşa yasayî bi giştî li herêmê. Baş mamoste niha li ser erdê we dest bi kar kirî ya hîna jî nih we erêkirin bi dest xistiye hûn ê vekin kompaniya xwe. Yanî ez ji te re bêjim me dayî ber çavê xwe ji niha û serê salê eger em tê digihan em ê wek dibêje vekirina vê saziya xwe vê şirketa xwe fermî em ê ragihînin û vekirina wê ne û em ê heval û dost û kesên eleqedar em ê wan dawet bikin. Eger em tê digihan em gihan em negihan diguhere piştî serê salê lê niha em li cihê navenda xwe ne û karê me beriye ê beriya vekirina şirketê hîn berdewam e yanî. Belê belê. Gelek spas di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji mamoste Xalid yan xalek min nepirsî kerem bik. Belê. Niha em bala xwe didinê ku gelek kes ji ber ku di berê de şêwra parêzerekî nekiribûn îro roj li hemberî gelek pirsgirêkên mezin rû bi rû ne. Hişmendiya miletê me, civaka me hinekî di vî derbarî de kêm e. Yanî her kes carna xwe dibîne dibê mane ez jî ji qanûnê fêm dikim, ez jî ji hiqûqê fêm dikim, çi hewceyî ku ez şêwra parêzerekî bikim û tiştê di serê xwe dike lê dûv re wek dibê li dîwar nîye pir pir qalind diqelibe. Em dibêjin ji gelê xwe re, ji miletê xwe re, civaka xwe re gerek dike ku ev çanda ku şêwirmendiya hiqûqî wek bê bi erênî nêzîkî wê nabe bê ji ber ku wan diparêze ji gelek pirsgirêkên pêşerojê. Belê. Belê. Gelek spas ji bo te mamoste Xalid Omer parêzer bi riya telefonê tu bi me re bû cardê pîroz be kompaniya we ya nû.